Dema we xweş bê 16 helbestvan ji helbestvanê Kurdê Rojava bi hev re helbestek hûnandine bi navê Tim li bîra min î. Ez ê helbestê ji wer bixwênim û navê helbestvana jî li ber re bêjim. Tim li bîra min î. Li bîra min hemû çax e. Kulîlka ser lem û şax e. Dilê min xunceyê bax e. Evîna xwe li ser rax e. Lezgîn Dêrûnî. Dewer rûne li vê malê, delala ber dilê kalê, dewer pala xwe bid palê, rehet bik van kul û dax e. Enes Qasim. Çi dermanê dil û can e, kul û êşê me daxdan e, li ber bîna me rîhan e, hinarkên rû ji qeymax e. Emran Menteş. Li nav bexçe li bendê bûm. Li bin darê li ber rê bûm wekî carek dinê çê bûm dema min dî li nav baxe dijîm hîna li nêv saxe. Emran Şêxo. Me hev dîbû li bin darê me got helbest xweş in yarê bi teybet ya bi yekbarê xwezî bi wexta li nav baxe. Emmar Mûsa. Şeraba cineta baqî ji lêvên çak bide saqî ji zindên boz ji wî paqî digel rehna weke maxa bavê elend. Ve denga dil çiqas naz e evîndar û çi awaz e dilê aşiq belengaz e timî serxweş li nav taxa Ridwan Yûsif. Hemî çaxê ku min dîtî, dilê min tevkirî pêtî, li bendê mam hemî katî, li hestê min didê daxa hişyarê Emerê Lalê. Dilê min pir birîndar e, bi fîxan û bi zarzar e, ji kerba dîtina jar e, dê mizgînî bidin saxa. Simko Botanî. Dema hate li ser ganî, çêr li ser mila hilanî, bitem têşa hêlan vanî, ev dil anî da ber daxa Evdilê Brahîmê Şimoyî. Dilê min xweş bike carek, ji wan lêvan ramûsanek, bela yek bê nesê çarek, derman kêvan kul û daxa. Hemed Firman. Ji sir re çav ji zeytûnê, yê dil sotî bi êtûnê, ji xwe bîndayî beybûnê, jîn berdaye rih û çaxa. Perîşan. Mixabin warê zeytûnê, bû çem û cobarê xwînê, seg û torik hemî çûnê, ji destê kurdeyê zaxa. Haşim Şêx Zahir. Te ev dilê min birîn kir, wê evîna te min dîn kir, jîn û jiyan min ji bîr kir, wey dilo jaro çi daxa. Bavê Hozan. Bi hestên xweş bigiş zaran, evînî digihê damaran, neçin rêza gunehbaran bi pesnê gewde û paxan. Narîn Omer. Tu nergiskî li nav sorge, Ji bo diza tu bû warge. Çi parsek bûn li ber derge. Li dil dan tîre û zerge. Va agir da lem û şaxa. Loriyê Tildarê. Zor spas û ez perîşan bi dengê me me helbest ji we re xwend zor spas ji bo guhdarkirina we.